Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan Sad, bînerên Êvara Badînan, xweşhalîn careka dî em û hîn geştine fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernamê hewa Êvara Badînan. Bîneran wek wînin zanin ku Êvara Badînan el rojanên tête pêşkêşkirin. Mirad bîn mêvandariya kesanekî yan çend kesan e bo yekî li vêrî giftûgoyek bête kirin. Çi ew giftûgoya ya girêdayî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Wek ku hînên berêz zanin ku her du heftiya carekê me ji van e digel mamostayê zor hêja mamosta Mela Reşîd Sigêrî, endamê Yeketiya Zanayên Îslamê li cîhanê Evruke jî cenabê mamostayê li vêrê amade bû yekê em giftûgoyê li ser babetekê bikeyn ku babetê Evruke jî me berhev kirîbû Evruke bête şirovekirin ji layê mamostayê berêz ve ew jî şer û berevanîkirin di Îslamê de. Kengî Îslamê gotiye şerî bike. Wextê şer ferz bû, kî ji demin ku şer li ser mirovî ferz bîtin? Ew kesê şerî dikin divê çawa bît û divê şerî di heman dem de gel kê bike jî? Paşê em diheyne ser hindê ka baştir e şer bête kirin yan çareserî hebît. Piştî şer çêbû, kesan dê giyanê xwe ji dest den. Ew kîj kes e? Ew ê ku Îslamê gotiye ev e şehîd e. Sera çi giyanê xwe riha wî bête em bêjîn ji nav birin, bête kuştin? Ew dê bîte şehîd. Ev pisyar ew çendîn pisyarên diyên wekî va lê digel mamostayê berêz hêne giftûgû kirin. Hînên hêja jî şên bi rêya wan jimare wên ser şaşa me diyar hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî. Mamosta tu gelek xêr hatî ser sera ser çava ev rû bû êvara badî. Zor zor spas. Mamosta em destpêkê behsê hindê bikin ka Îslamê pênaseyek dana ser peyva şer, ka şer çi tişt e, pênaseyek dana ser yan jî her peyveke bi xwe çêbûye û xwe ferz kiriye di nava xelkî de. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Tarîfa cîhadê di İslametiyê de kelîmeka şamil e. Kelîmeka şamil e. Cîhad Îslamê de ne feqet şerkirin e û deng û ce'ce'a sîlahî. Belê. Qîtal meydanê de yanî ku dibêjin şerkirin bi sîlahî ew cuz'eke ji cîhadê. Belê. Çunke heke em berê xwe bideyne ayetê di Quranê heta ev ayetê di Mekkî ye, vê di Mekkê nazil bûyî. Dê temaşe keyê meselen şibet vê ayetî we cahidhum bihî cîhaden kebîra li wî wextî qîtal şer çekî her ferz nebûbû û her ruxset nehatbî dan bû bisilmana. Ev e tête zanîn ke cîhad kelîmeka am e ya şamil e. Tu dişê cîhadê bi dawê bikey, tu şê qelemê bikey, tu şê malê xwe bikey, tu şê yanî bi her wesîlek hebî ku tu bişê meselen alayê heqiyê bilind key û alayê batilî teban bînye xwe re bişkênî. Dê ji nevê teban cîhad. Mustalahatê qanûnî evro hene dibêjinê el hurûb el qezîra. Herbê pîs ew el herb el qezîra yanî herba pîs. Ew herbe herba îstîmarî ye. Ew herbe ya tête yanî ferz kirin êk li ser êkê an dewletek ser dewleteka dî an hêzek ser hêzeka dî da îstîxlala wan biket. Meselen meyhey dibêjinê El-îstimar û-l-îstîtanî. Îstimara îstîtanî taban ew herba însan diket an dewlet ket li ber vê herba ew îstimara îstîtanî yanî ku xwecihî bêjnevê el-herb û-l-qezîra herba pîs bo çimkî ev herba tête yanî kirin tête ragihandin Hindek tuxat û zalim û teban ew ê wekû yanî înkara hiqûqê teban beşerî dikin. Ev ê herbê teban ferz dikin ser hinde layena hindek cîhata bo îstîxlalkirin. Meselen emsîlê terîxê meselen ke tu bihê berê xwe bidê meselen herba Emrîka digel sukanê teban ya qaret Emrîka, Emrîka Şîmalî ye meselen ewan Hunûdul Humr Heta hindek mesadirê terîxî dibêjin nêzîkî 100 milyona ewan îbade kirin taban da cihê wan rînin ew Emrîkê nû îstîtan yanî îstîmar el îstîtanî îstîmar yanî ev xwe îstîxrab e îstîxrab e ne îstîmar e bêjne vê ew ev e taban wan hunûdul humr îbade kirin heta bi sîlehê mubît yanî ew beşer îbade kirin çimkî ew sukanê eslî bî yê Emrîke Şîmalî ye Eva vê gevê 50 wîlayetê di Emrîkî niho tebîî lê akincî îstîmara îstîtaniye. Her dîsa nefsa wê wextê terîx me vedgêrît îstimara îstîtanî ya wekû yanî Ustralya şebê Ustralî ê bi wasiteyê Îngilîzî teban şebê Ustralî ew jî ne sukkanêt eslî ne yê wê qarrê teban bi qarreka biçîk e nisbet qarrê diyê dinyayê ew jî dibêjinê herba îstimarî yanî bû çunkî sukkanê Ustralya her dîsa îbade kir. Bêjnevan el herbul qezîre, herbe pîs, çunkî cîhetekê zalim, quweteka zalim, quweteka sitemkar ê bi kar îna beramberî yanî hindek însan e ku ser cihê xwe bîn, ser erdê xwe bîn ew taban e. Wê hey jî tey hey bênê el îstimar, îstimara eskerî meselen. Îstimara eskerî şibet ew e wekû bî meselen Portugalya, Hungarya, Espanya, Îngilîz, Ferensa, Îtalya ebe taban xaseten di qernê yanî yê hejdê û berî finazdê û heta destpêka qernê taban yê bîstê jî yanî îstimara eskerî ya mubaşir hücum kirine ser taban alema îslamî û xeyrî îslamî taban hukmê wan kefte lepêt eskerî eskerê ecnebî şibet Îtalya meselen Lîbya meselen ew kir şibet Îngilîzî Iraq ew kir, şibetî Ferensa, Cezaîr û Sûriye meselen ew kir. Bêjnevan el hurûb ul qezîre. Min got te çinkî ew mucrim evan herba dikin, herbê îstimarî da xelkê wî cihî de van îbade bikin. Ev jî dibêjinê el îstimar ul eskerî. Tey hey dibênê el hîmaye. Ew jî taban mustalahatê qanûnî taban yê ew. Hîmaye çi ye? Hîmaye dewleteke hudûdê te malûm in. Bes îqtîsadê wê, dîfaa wê, yanî bi te çi bêjim emna wê hemî lapêt dewleteke ecnebî de. Taban ew jî eve jî newekê herbê îstimara qezîr ya pîs tête bikarîne. Tey hey întîdab. Întîdab, lafza întîdabê eve jî mustelehekê qanûnî ye ala esas yê îstimarî ye. Eve kengî hate bikarîne piştî herba alemî ya êkê. Piştî herba alemî ya êkê wextê herba alemî ya êkê bûy, Nabeyna Duwel el-Mihwer, Almanya û taban İmparatoriya Osmanî û digel İtalya taban û digel Duwel el-Hulefa, Fransa û İngilîz û we men lefe lefehum taban. Nêzîkî 50 milyon însan taban ketin Herba Alemî ya Yekê. 50 milyon însan hatine kuştin û hatine derêxistin û hatine birsîkirin û hatine teşrîdkirin û heta dîmayekê. Fe ew mustelehîn el întîdab, întîdab yanî çi? Yanî dihêt ew dewleta mustamir her dîsa dê çawa tu biçîkekê bi rê ve dibey umûrê wî Di destê xwe dan de ser hemî tiştekî. Yanî hemû tişt li pê wan e. Kontrol e. Belê belê bêjne vê întîdab întîdab. Bê gavê heyî el herb el împeryalî ye. Împeryalî kelîmet împeryalî ew jî musteleheka ew e ya herb el qezîr herba pîs Ya aha vê gavê tête bi kar înan û haliyan welew hurûbê te evro hemî diqezîrin yanî ev ê dibe ku xerb ket ser vê alemê hemî êt heymenê ne û êt îstiqlalê ne û êt şikandinê ne û êt îttîhadê ne û êt tadîbê ne û êt nehbê ne û êt diziyê ne heta dîmayekê. El împeryalîye El împeryalîye çi ye? Rişvet vê gavê bi wasiteyê sindoq neqd dewlî el benk dewlî meselen muessesatê maliyê alemî evro Xelkek du yanî mêşt yanî xwînewan e deyna denê deynekê taban fewaîdê mezin bi heyfê wê dewletê têxin yanî hey aha vê gevê mesela Emrîka îstîxdama vê diket împeryalîye el împeryalîye bêjne van hurûbê wekû têne kirin bi van exrada hemî el hurûbul qezîra herbê pîs herbê heram herbê zalim herbê keda ke tu berê xwe bidê terîxê meselen qernê borî de Nêzîkî 103 herba serê xwe helda nabeyna teban herbêt alemiyê kewnî û nabeyna herbê teqlîmî hemû ekserê wan herbêt qezî re bûn yêt ew bû bû yanî nehêlana mujtemeyî bû birisîkirina mujtemeyî bû heta dîmayekê. Emma di îslamê de hey dişnê el hurûbul muqeddese. El herbul muqeddes muqeddes. Pîroz. Herba pîroz. Ew kîş herbe? Quran işaret de dibêjî sebebê reîsî zulm e. Wextê zulmek layenekê tête kirin, şebekê tête kirin, rexekê tête kirin, terefekê tête kirin, bi wî demî pêwîst e li ser wî miletî, ser wî şebî, ser wî cîhetî, ser wî yanî yanî layenî ew îlana herbê biket. û ew destêt xwe nedahêlît ebeden. Vêca heta hukamêt wan bi xwe bin, heta li cildê wan bi xwe bin, heta hewya wan êk bît. Hefneka mirov e mesela hukum wergirt û dest avête zulmê li alemê dikin û alemê birsî dikin û alemê têxin û alemê hûlê dikene, miîs dikin, tezgezar dikin, îzlal dikin, mafê wan nadenê kede. Bêjitin heta ew zulm e, newekî zulmê ye. Lazim însan beramberî wan hukamêt mustebid şuûba mewqif hebît yanî Rabbî qebîl neke. Wextê wê qebîl nekit bêjne vê el-hurûbul muqeddese. Eger tu berê xwe bideyê di îslametiyê de nehatike kelîmet cîhad îlla î girê day fî sebîlîllah. Belê belê kelîmet cîhad mucerred nehatike êk bi xwe tefsîr ket eve î bo hîzbekê şûl diket û eve î bo layenekê siyasî şûl diket û eve î bo cîhetekê şûl diket û tebîî firê ket bo exradê dixwe meselen bihête kuştin feredan bêjt eve meselen mucahide û keza îla xirî. Di Qur'anê de kelîmet cîhad taban î hatike bi kar înan feqet Fî sebîlîllah, kelîmet cîhad tenê nehatiye îlla digel fî sebîlîllahî hatî. Fî sebîlîllah çi ye? Kelîmet fî sebîlîllah çi ye? Quran tefsîr dike, dibêjît udîne lillezîne zulimû biennehum udîne lillezîne qutilû biennehum zulimû. Yani ew însanê weke Xwedê Teala izne wan da ku ew şerî bikin bû sebeb çi ye herban dê bîte herba muqeddese çunkî zulîm û zulm lê hate kirin. Wextê zulm lê hate kirin wî wextî ew mezlûm wextê rad bît herbê beramberî celladê xwe beramberî qatilê xwe beramberî zalimê xwe beramberî xwînmêjê xwe beramberî evî însanê bê yanî damîr û wijdan wextê ew şe'ban ew însanan ew layanan ew şexs wextê elana herbê diket Bêjnevê El-Hurûb El-Muqeddese ew ye. Hurûb îslametkê de bi mefhûmê îslamê hemû hurûbê muqeddes in. Bo. Heke em berê xwe bideyne cîhada cîhad fî sebîlîllah. Çimkî wextê tu cîhadê fî sebîlîllahê dikey ew cîhad û ew futuhat û ew emeliyatê eskerî keda îslametkê de ew taban dîfranahêt bo te du layena bihêlît êkê zelîl û êkê ezîz. An êkê serketî an êkê şikestî. An êkê xalib an êkê mexlûb. Îslametiyê de eve niye. Îslametî wextê taban cîhadê diket û şerî diket meqsed pê çi ye? Meqsed pê îslametiye da nûra îslamê bigehînî tê, da evî însanî îhya ket min cedîd, berindê jî wextê sual li bisilmana hatiye kirin gotiye baş e eke hîn hatin û we erdê me yanî ek bêjim fethe kir em nabêne îstimar fethe fethe yanî wext tiştekî tu vetkey fetih taban ew inna fetehna leke fethan mubîna alamatê xêrê ye alametê başiyê ye alametê tenwîrê ye aleke gotê me çi heye gotê lekum ma lena ve aleykum ma aleyna ev e îslam îslam wextê digehî te erdekê rûnahiya îslamê digehî te erdekê cîhada îslamê digehî te erdekê ew la yufrîzu an galib ve mexlûb ve zelîl ve ezîz ne ne şibet hurûbêt îstimarîn el hurûb el qezîre Wextê ferz kir ser cîhetekê, wî wextî yusfiru an çi? Yusfiru an zelîlîn ve taban mu'tez, yusfiru an galibîn ve mexlûb, yusfiru an qewî heta dîmoyekê. Îslametkê ew hurûb, ew herba wekû encamê wê, netîca wê dîfra bihêt, ev e galib e û ev e mexlûb e û ev e şikestke, ev e serketke û ev e yanî bi hêz e û ev e ket, ev e ew hurûb bêjinê el hurûbul qezîre, hurûbê pîs. Bêjet îslametkê de Hurûbêt qezîre teb'an nîne. Di îslametkê de hurûb hemî it muqeddes in. Çimkî îslametkê feqetî dirist kirî wextê zulm te tête kirin. Çi zulma li nefsa te bihête kirin, çi li malê te bihête kirin, çi li wetenê te bihête kirin, çi li dînê te bihête kirin, çi li yanî ke ew new'ê zulmê zulm enwa muteaddid e. Bêjt wextê zulm taban erdekê peyda bî Wî wextî herb kirin û şer kirin û qîtal kirin û evet bîte el-hurûbul muqeddese ji wan herbêt pîroz ku wê weke Xwedê Teala gotiye cîhad û navekê wisa yê taze taban lê danay çimkî qîtal me bi te tefsîl kir herba pîs û herba ciwan. Herba pîs ew e îstiqlal dîfra têt, îdlal dîfra têt, şikandin dîfra têt ya dijî ew e ya îslametê taban behs kir. Mamosta Îslamê gotiye kîjan ji mirova şerî bikin. Jinik şerî bikin, zalam şerî bikin, biçîk şerî bikin, dan emir şerî bikin û wextê dikey jî. Tu tu bizanî tu digel kê dikey. Me gotî ev e dijmin e. Bes ewî dijminî jî wekî te texêt mirovan av de hene. Tu digel kê bikey û kî bîtin vî şerî bike durist e. Hingî ke îslam e, îslam e dikê ceyşê munezzem ke şibet vê gebe ev enzîme welew tiştekî yanî durist e jî ceyşê nîzamî jî hebît îslam e dikê ke îslam. Bes îslamê yê hey taban mirovê muad bû bû şerî bû cîhadê. Çimkî bil munasibe ew qewmê wekû, ew miletê wekû, ew şe'bê wekû fikra cîhadê, cîhad çi ye? Cîhad dîfa anil mezlûmî di îslamê dike de bes dîfa anil duafa, dîfa anil lezîne yuzlemûn bes ew e. Cîhad ne ew e ku tu çi şîrî bibey alemê îcbar ke were daxilî vî dînî be weyla dê li serê te dem. Ew niye, ew ne ne cîhad e û ew jî herba pîs e. Îslametî taban wê qebûl nake. Îslametî şîrî helgirtî belê. Bes şîr bo çi helgirtiye? Şîr û tîr bo çi helgirtiye? Bo wê helgirtî şîr û tîr bo wan mirovê te ku nîf îlah. Ew hukamê te ku xwe kiriye nisfil alîhe. Kiriye xwe kiriye îlah ser şuûba, ser alemê, ser xelkî. Îslamê ew şîr Şîrê pîroz e, şîrê bi qîmet e. Ew herba wî şîrî, wî sîlehî tête kirin bo van ensaful alîhe, ew mirovê wekû, ew însanê wekû, ew hakimê wekû, ew reîsê wekû, ew cîhetê wekû, ew aîle wekû xwe kiriye nîsful îlah ser xelkî, ser alemê, ser beşerî. Teb'an nesîhet lê nahête kirin, neqda wî nahête kirin, ev însana nahête rastandin, ew xwe dibînit fewqe hemû tiştekî. Bêjnevan Ew hukkamu nisful alihe. Îslametkê de ew heram e. Îslametkê de îlah û Reb bes ew e yê erd û esman çêkirî. Eyê wekû dimînît piştî fenaa xelkî. Eva he îddîa e. Eve însan mehma ste'le len yetecawaze daîretel ubûdîye. Ev esnamê tu dibînî em em bînîn. Evê tu wekû wisa yanî îddîa uluhiyetê dikin û xwedîniyê dikin û qemîsê Xwedê dikene ber xwe haşa. Ew însan direw dikin, ew însan çend xwe mezin kin, daîra ubûdiyetê dernakevin, her ebd in, her. Belê ew însanê wisa tuxyanê xwe mezin dikin pêş alemê û zan dikê xwe tînine der û teban îstîradê dikin û nemayîşê dikin keda. Delîl in ew însan farix in, naqis in, kêm in, biçîk in, daîf in, hezîl in, qîmet niye. Bû, divêt a neqsa xwe, cibna xwe, bêxêrya xwe, bêhêzya xwe ew tijî ket van mezahirê kezab. Evî mewkibî, evî sîlahî, evî fewza heta ked. Meyhet îslametkê de bêjnê Seyful Bexî. Seyful Bexî ew e însan bigote te şîrê zulmê rîs ket û li alemê bidet. Bes qanûna Xwedê Teala dibêj men selle seyfel bexyî qutîle bihî. Ew însanê şîrê zulmê yê bexyê rîs ket dê bi stoyê wî kevît û bi stoyê etbaê wî dê kevît. Em ber bêyne ser taban sahbeta me kodekî şerîket ket. İslametiyê me gote te ceyşê munazzam taban niye. Welew İslametiyê me gote te şîr îstimal kirî dabgehî te şuûba. Ferqe ha. Ferqî hey tu şîrî îstimal key dabgehîye şuûba û ferqe tu şîrî îstimal key da şuûba pê îbade bikey. İslamet kê pîrozî kirî şîr, bêjît şîrekê sê mirov dê çine biheştê. Ew ê çê dike tu ew ê dihisî tu ew ê dide te vê ê bi kar tînît yanî. Hemî dê çine biheştê eke ew şîr bî dîfaê ji mezlûmî biket, dîfaê ji heqiyê biket û bes seyful bexî ew însanê şîrê bexiyê rîs diket mizgînî bûyî dê bi stayê wî kevî teke ev rûne taban sibeyî dê bi stayê. İslametkê şîr îtîrafî pê kirî min gote te ew hukamê nisful alî hewê digir û ew pê bigihine şuûba. Ne ku şuûba pê taban daxilî îslamê bike ne seyf hene ê bi kar tînî da rêk xweş bî da pê bigehî te taban şuûba. Heke em berê xwe bideyne îslametkê çend îhtîmam dayê ke kadêkî şerî ket. Me hebûn tu wextê meselen bi xulefa ar-Raşidîn nêzîkî deh eqalîmê îslamê yanî deh dewlet şibetê dewletê Emrîkê konfederalî yanî em şên bêjin çikî iqlîmî istiqlaliyeta xwe hebî. Ê bil münasebe ji alem gelek tavête îslamê ev qewmeçiye, ev cahile, ev nezane. Evê te ku bilind ken bes bim rayetê wetaniyê û direw bim ve evê wetaniyê û rayetê wetaniyê bilind ket gendel û diziyê naket çike ew heş wetanê xwe naket. Heke te dît însanekê mesûlekê berpirsekê ser hisêba vî wetanî dizî kir û bî qurbeşk û bî kêt samê ne û ew kir ew însan xayîn e heş wetanî naket wetan besî bilind kirî ma alayê taban yê ew kirî. An behsê qewmiyetê Qewmiyet eve însanekê netewî ye. Hey bav û netewiyete tu gel netewiye xwe nemînî. Çikî wê netewiyê me em îhtîzazê bi netewiyê dike. Çikî Xwedê em ê xulqiyê dikirîn ser em Kurdî nû. Avêkî bi ez îdîayê bikem ez meselen Tirk im an Ereb im. Xwedê Teala yani hedîs bêj men intesebe ila gayrî qewmî fehuve mel'ûnun. Naçê bê tu bêj vê givê înkarê li wê qewmiyê bikey ye tu ser yanî hatiye çêkirin. Bes ne qewmî ya şofînî şibetî ya Musîlînî ye îtalî te kes nevêt bes xwe bes tu xwe bînî. Teb'an ev şiaretê tenê ji hemî direw in. Ew însanê tu dibînî bi navê qewmiyetê teb'an tuxme bû çêbû û zengîn bû bi navê qewmiyetê wetenî ew kezzab in ew direwîn sehbetbûn ye. Ew in tavêne îslamê. Ew in taban îslam defwan tiştekî ew e. Çimkî îslam tiştekî azîm e. Bile ew bizanin û alem hemî bizanît. Wextê îslamê hukum kir teqrîben me şeş dewletê îslamê hebîniyet kurdî. Şeş dewletê îslamî ceyşê xwe, parê xwe, hemû tiştê xwe musteqil. Bes piştî bîye îlmaniyet û ewe tu dibînî yanî alayê îlhadê û îlmaniyetê berê xwe dê çi bi serê kurda teb'an hat. Ya hemiya mestirê sê qewmiyeta vê gevê bes qiyada beşerî usra beşerî siyayî kirî. Yekî ji wan kurda fedl bû îslamê, yekî ji bet meselen Salahuddîn ji wî qaîdî, ji wî însanê wekû vê gavê yanî cihê şanaziyê bû dinyayê hemiyê. Ew însanê wekû şîrê xwe îna der û gote ez vî şîrî teban nara ew kem, ev şîrê hedê mînît heta şehîd bûyî. Wextê şehîd bi gotî şîrê min ber min da birazînin, ber kifnê min. Gotê bû. Gotê bi vî şîrî ev şîre, ev şîrê he ji wan şîraneyê dîfa ji heqiyê kirî, ji mezlûma kirî, her erdê wekê zulm hey ew wetenê min e çûme wêrê. Aha gotî şîrê min tinê li ber min da birazînin. Çê dî? Gotê teban 16 sala wî cîhad kir, ev cîhad em behs kin. Min el hurûbil muqeddese. Zalim digirtin, mucrim digirtin, alem rastan û dîfa li mezlûme dikir. 16 sala li bin xîbetê bî li ser hudûdê bes şer dikir. Ew xwîna wek ku teban hatke têkelêkirin gel ew axa wek ku gel xwîna wî hingî birîndar bî cismê wî. Bica çend birîndar bî xwîna wî kefte ser axê radikir. Bêjin tîrekê mezin teban ew jî dagirt bî. Gotê evî jî digel qebrê min veşêrin yanî digel min digel min veşêrin. Da vî şîrî bi deme ber destê xwe de biçim bo roja qiyemetê û vê axê jî teban da bem dê bijî ya Rabbî ev ew ax e. Ya min wekû av dayî bi xwîna xwe di hurûbêt muqeddese de. Bo çi hurûbêt muqeddese? Meselen heke te berê xwe daba yanî herba wî digel salîbiya. Jinkek hate dev Gotê ya qaîd bîka min ya dugiyan e û taban wextê danana hemlê wê ye dê piçikê xwe dît û me îzanî taban destpêka hicûmê ye dê tu hicûmêkê ser salîbiya jinka salîbiye ha jinik rexê dî hatî heke te mecal daba vê gotê heta kengî dê eyalê xwe danî piçikê xwe gotê 20 rojê dê gotê here 20 rojê dê herb me rastand Me rastan gotê ber eve Salahuddîn û bisilmane ne ku teqellib kiriye ser Salîbiya û Xerbî bes bi herbê bi exlaqî jî teqellibî kirî. Eger berê xwe bideyne eqalîmê teban Îslamê her wekî me bas kirî me hebîn deh eqalîm yanî dewlet. Vije me bendê got ke ew ê te ku dibêjin Îslamet kê îtirafê bi çi qewmiyetê û çi Îslametê îtirafê bi qewmiyet ket. 300 qewmiyet bin ed Wel-îhsas 300 qewmiyet ser kura erdî niho ê çûne bin xîbeta Îslamê ve û qewmiyeta we wekî xwe me tesîrê nebiye. Bes qewmiyeta şofînî me nebêt, qewmiyeta unsurî me nebêt, şibetiya Hitlerî, şibetiya Cinûbî Efrîqya, şibet nîzamê Rûdîsya, şibetê nîzamê Îsraîl. Ew qewmiyet û ew unsuriyet ne ya dînî, ne ya lewnî, ne ya lûxetî, ew me nebêt, ew e alem tedmîr kirî, ew me nebêt bes qewmiyetê dî me divêt û em danîne ser serê xwe, ew qewmiya feqet hewiye bî te dedenyaskirin û tu nebîye dijmin bo rex û dûrê xwe. Îmam Umer di wextê wî de deh eqlîm hebûn dewlet. Her eqlîmekê 4000 hesp hebûn. Ta nexudankirin ew hespê te û yê zînkirî bîn û her hespekê farisê xwe hebî feqet ev însane wextê gulêk bî erdekê zulm û neheqî û tehdayî û tecawuz dikin bêjit her iqlîmekê 4000 hesp hebîn taban hema baş şûlê wele wekê dî jî taban hebî însane taban hespê xwe. Di İslametkê de me ceyşê munezzam niye. Wextê xast taban mesele tox bû an keftet xeteriyete de huquqê mesela bisilmana yê beşerî ke de bêjt kulluhum tehte talab. Hemî cundî ne û esker in di İslametkê de. İlla jinik nebî. Jinik taban Xudê Teala afû kirî ew naçite cihada de. İnsanê nesax nebî ew ne însanê taban muewq nebît, ew ne însanê pîremêr nebît, ew ne evê te wey lê dehmî tehta taleb in. Û îslametkê jî bilmunasibe hurûbêt îslamê, qîtala îslamê hemû jî dîfaî ne. Heke tu berê xwe bide yek Qureyşiyan, kê elana herbê kir? Bisilmane ser Qureyşiyan, Qureyşe ser bisilmane kir. Taban Qureyşiyan ser bisilmane kir. Tey çi bi serî ne? Îslamet heke piştî tiştekir bî herbê dîfaî Eger tu berê xwe bide ye ciya kê îlana herbê kir? Ciya îlana herbê kir ser pêxemberî wan ne. Eger te berê xwe dabaye Rûmê, te berê xwe dabaye Firsê nefsa tiştî bî te be. Bes eger tu bêjî baş e ku pêxember çû Tebûkê çi qînaxa 900 kîlometre. Xeber bû hat ku tê î karê xwe dikin dê hicûmê îne ser we. Taban wextê hicûmê bînin, wextê tu çi sîngê wan jî girî, ev jî tu bêne çi? Bêne taban cîhad ku dibêjin ya def û ya mudafi'ê tu berevaniyê taban xwe dike. Bi ced îslametkê de evê cîhadê dike ew însanê qudret heyî, ew ê şiyan heyî. Û lazim jî wextê ev însane çi min gote te cîhad îslametkê de gotî fî sebîlillah. Û însan jî wextê çi te cîhadê jî lazim însanekî zelal bît ew însanê çi vî karî diket, vî amelî diket ne ferhûd çi bît, ne biçîte cepheyê silihî bidizît, ne biçît malê alemê talan ket, ne biçît yanî tiştî firoşît. Wî wextî sîfetekê xirab dê wergirît. Tu berê xwe bide vê qîsimanê şehade tiştekê mezin e. E'la meratibe şehade. Delîl çi ye? Xwedê Teala dibêj tu sax in. Saxiya wan jî saxiyeka xas e. Hisêb nekenîn mirî. Û heke em berê xwe jî bideynê meselen me'reke Uhud wextê çê bûy ededekê mezin teba bisilmana şehîd bûn. Piştî 45 sala veşartina wan bin axê ve. Piştî 45 sala erd lê miştî keftê bî cihê avê. Îne emir da xelîfey gotê wan qebira pelqînin taban bî rêka avê. Qebir helqandin piştî 45 sala berê xwe denê hişte xwînewanî têt wekî xûne. İnna Allah harrama ala al-ardi an ta'kula ajsad ash-shuhada wal anbiya. Êkê dî dibêjim babê xwe veşart gel êkê di qebrî de cih nebû. Min her du kirine di qebrekê de piştî şeş heyve ez çûmîne der bes guhê wî piçek reş bibî wekî xwe bî. Aha ve fedlê yanî şehîdane kede yer. Bes tu berê xwe bide vêre. Pêxemberî aleyhî selatü weselam wextê çûyîne şerî û cîhadê behsê şehîda kir got filan kes şehîd e henî ellehu filan kes şehîd e sehabiya henî ellehu filan kes şehîd e henî ellehu. Wala hate ser kerkera êke sehabiya gotê henî ellehu îne pêxemberî gotê kella gotê bû Gotî ebayekî dizî li malê, malê xenîmê bê ku em bizanîn û me yanî yek dibêj ew kirî. Ebayek qîmeta wî 5 derhem in. Î dizî teşteîlu aleyhî naran il ane fi qabrî. Ser ebayekî. Ser ebayekî. Eve lê digehînî dike malê milletî, malê giştî çend xeter e. Berê xwe bide ev însanê çû cîhadî kirî fî sebîlîllah. Wê taban û tu wê de hatiye kuştin mucerred destê xwe dirêj kiye pênc derhema çimkî xulûl e we men yexlul ye'ti bima xelle yewmel qiyame ew însanê diziyê diket û xedrê diket û xiyanetê diket dihêt roja qiyametê alay piştayî be çawa vêgê vê tu meselen daîrekê înwanî ser nivîsê ruqeya ve filan daîre ye her însanê têt roja qiyametê Alak tabanî piştayî ve çikilandî, stînkekê ve we îsa nivîsî hadîhî xedretu filan. Eve mesûl bî, eve berpirs bî, eve qaîd bî, eve keda qiyada xwe de berpirsê ev xedreyê kirî, ev xiyanete kirî, ev diziyeyê kirî dê nivîsin eşkera munşêtekê erîd alem hemî taban dê yanî xwînî. Pêxemberî gotê kella gotê ew dê çite agirî taban heta dîmayekê. Vijel heta ew ê çite cîhadê jî İnsanek bir lazim bu Xudê Teala bît. Mesela wextekê qaîdê bisilmana berê xwe detê mirovek gelek kafira gelekî eziyeta bisilmana diket. Îne got dê kî şêt belavî li me veket. Bo wê ev caîze bijlî biheştê. Yanî heta caîze dinyewî jî heke bide tê qaîd bû meseleke wisa durist e tebî. Îna mirovek teban çû serê wî lê vekir îna have te bin xîveta qaîdî got ev e mesele. Îna got were ka tu kî û navê te çi ye û keda. Îna gotî ez kî me û navê min çi ye ew mimkin niye tu yê bizanî keda ila axirî. Bes ewa ta teleb kirî heve min serê wî havê te teban bin vêre. Û gotî navê min hîn nanivîsin da ecrê min meselen berze nebît. Aha wisa bo Xwedê dikir. Wextê Me'reka Qadisiyê, Me'reka Qadisiyê tiştekî ezîm bû yanî împeratoriya Sasanî taban hate gorbegorkirin wextê mustelehê ev rû dibêjin yanî hate bi kotayî înan. Umrê wê 1500 sal bûn. Bi destê van bisilmanê te yanî bi vê çunkî nîzama tebeqî li wê rê bî zulm tê de bî heta dî mayîkê wextê înayê ew xenaîm êkî ji wan tacê Kîsra bî tacê Kîsra îna Medînê asîmey dane ber singê reîs dewle el qaîdul ala. Wextê hû berê xwe deye vî zêrî û li vê mesafa dûr înayê hemî li ber singê wî werkirî. Parastî. Ne dizî ne teban firot ne keda hemû ka çawa îna berê xwe daye gotî eşhedû enne ellezîne eddew hâzâ îlâ xelîfetil muslimîne hum umenâullâhi fil ard. Ev ne li ber vê emanetê Xwedê Teala împeratoriyeteke şibe Sasanî kotayî pê îna ber wê. Îna Îmam Elî gotê ma hinêriya wan aniya te ye? Got ne ya wan e. Got ne. Tu qaîdî, tu reîsî, tu mezinî, tu serokî. Efefte fe'effû welew reta'te lereta'û. Te mala xwe û xwe û usre li malê ke hemî ê parastîn malê heram, malê gendeliyê, malê miletî, malê xelkî. Te yanî nexwariye cildê te yê reş bî. Birsa da. Yanî ew wextê qaîdê miletî, reîsê miletî, melikê miletî, rêberê miletî, hakimê miletî, mesûlê miletî wextê yê efîf bît, wextê yê sadiq bît, wextê yê emîn bît, ev ê qenciyê gel miletê xwe dike çikî dî miletekê perwer dike wekî xwe. Gotê taban sehbet aha bi vî şikilî ye efefte fe taban efû. Aha li ber vê çendê cîhad rêya Xwedê de bi hemî însanan nayete kirin îlla tuhr û qudsiyet û niyet û îxlas û paqijî û bijîniya wî aha bigehîte vî astê henê. Zor baş. Mamosta pêxemberê Xwedê silav li ser bin yanî dema çûyne nava cîhadê de û em bijîn şera de Çi nisîhet li wan kesa kirîne ewên gel wî de bi wekî ew kese çi bi serê pîrejin û pîremêra bînin, çi bi serê dar û ber û kanî û ava bînin, çi bi serê rêk û rêwbara bînin, çi bi serê wî bînin ewê xwe teslîm kir, çimku ne şert e êk bîtin, bi xurtî bîtin yan êk bît û wê gavê em bijîn hesta wî li vî ku şerî neket. Gotiye çawa serederiyê gel bikin? Em dê bersiva va ji cenabê te wergirîn Lê piştî em li navbirê vegerîn. Bîneran digel me bin piştî navbirê timamiya êvara Badînan e. Erê hîn berhev in? Ji ber ku mazî mûliya berhev e. Ji bo werzên nû yên payîz û zivistanê me bi nîtirîn şêwe bibînin. Digel hemî brandên me nûbûnê bibînin. Her wesa bo zarokan çendîn surprise hene. Ahenga stêrên pêlistang li 28 î deh 2016 di nava Mazîmol de dê hête gêran. Hemî corên kelopelên ji Mazîmol bikire û pişikdar be pîr û pişkê de bi bihayê 20,000 dînaran dê biye xwedan çendîn xelatên bihagiran li roja kêşana tîr û pişkê de li duê êkê sala 2017. Mazîmol guherînê bibîne. Mobayla Amsterdam Power. Mobayleka nazik e. Double sim card digel memory. Patrî pêzeka gelek mezin. Sîstemê dengî bi kwalitiyeka here baş. Flaş digel mobayla Amsterdam Power de heye. Bi sê rengên cûra cûr dê bi dest te kevît. Li hemî pêşangehêt mobayla li Kurdistanê dê bi dest xwe veînî. Şuqên Mazîland bi nûtirîn û pêşkeftîtirîn şêwe di xizmeta hewa de ye. Bi dîzaynên pêşkeftî û serdemiyane bi kuwalitiyeka nimûne kar dikeyn ji bo jiyaneka aram di nav Mazîland de. Sat peywendiyê bi van jimaran bikin. Temamiya êvara badînan e. Belê mamoste. Belê te pisyara te wê bû ke adabêt yanî ew adab û ew rewişt û ew exlaqiyatêt wekû îslametiyê taban ferz kirîn ser yanî şerkerêt xwe di şerî de. Belê. Ka şerê îslamê û exlaqiyat û adabêt wan ka yanî çi new in, çi cûr in? Ka hema herbêt erdil mehroqe ne, erdî disojin, herbêt napal û sîlehê muherreme dewlî ye. Bilmunasebe yanî ev hurûbê tenê heta sîlehê newewî di îslametiyê de heram e. Sîlehê kîmyewî îslametiyê de heram e. Allahümme illa muqabilî te Teb'an bike bi ziddê te ke tu îslam yanî bo te heye ve cezau seyîetin seyîetun mîthluha ve illa ev eslîhê vê gavê yê demar û şamil ew hurûbê te ku dibêjinê siyasetul erdil mehruqa hema însan wextê gehişte erdê dijminî Hema çi dikey dirust e yanî heywana dikujî, mirova dikujî, agirî berdeye dinyayê teban avê teban tesmîm dikey û ew dikey. Ev dibêne erdil mehruqe ew min mestirtirîn ceraîmet îslametiyê de. Heke em berê xwe bideyne wan îslametî bo çî dînekî ezîm e, bo çî usra beşerê evro besî ji van îslametkî. Weye qernê bîstê qernê rîddê bû. Qern bû qernê bîstê xwe li destpêkê qernê eku dibêjin yê cefafê bû cefafa ruhî. Alem zor li îslametiyê û hemû edyane taban dûr kevt. Herekatê tu yê sarî û yê şiûî û yê îlhadî û yê nizam çi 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 cihê xwe kir. Bes qernê 21ê bi şehdeya hemû şarezayê dinyayê dê bîte qernê ruhaniyata. Û vê givê dest pê kiriye. Vê givê tu ekê berê xwe bidê her cîhetekê, layenekê, herekekê, bizavek tê de kirin. Alayê wî la îlahe îllallah taban îsa nivîsiye. Bica bî xeddî nezereke ew tecawuzata bikin, an temsîla îslamê nekem diristayî, an gulûwê teterufê bikin. Gulû û teteruf keda û îslametiyê de niye. Îslam ya marûf e. El îslamu ma qalehullah ve qalehur resûl ya marûf e keda îlaxê. Bica yek navê îslamê teterufekê biket, gulûwekê biket, tişte îslametî taban ewan tişta lê qebûl nake. Heke em berê xwe bideyne wan adabêt wekû taban nisbet xelkê dî hurûbêt îstîmarî, hurûbêt van zalimê tenê tebîî adab tê de niye. Erdê mehruqeyî tê de me xilas. Bes îslametiyê ne. Îslametî adabî heyî bi hemû rexa ve. Yanî di herbê de hey, silmê de hey, bi rabînê ve hey, rêniştinê ve hey, heta tu pêla ve xwe dikî pê xwe, heta tu zadê dixwî, heta tu bi rê ve biçî wela temşî fîl erdî meraha. Adabin tenzîma heyatê hemî kirî. Pê gevê qewanînê dinyayê çend deqîq bin, tenzîma wan cizîyetê naket. Îslametiyê gotiye te ku diçe pêla ve xwe kî pê xwe. Îslametiyê gotiye ku diçe rê ve çî wela temşî fîl erdî meraha. Xwe mezin neket erdî de, ev erde dê te daîrît, sibehî ne diz be. Hema cam ser vê erdê here, hind xwe mezin neke, te malê hey an te mirovî dîv te tên an te pareyî hey an firsekî bo te hatî, we neke, yanî wela temşî fîl erdî meraha. Heta dîma yekî muhîm adabêt îslamê şamil in û ew e di hemû cuzîyetêt heyatê heta ku dê çawa nivî, heta ku dê çawa rabî, heta ku dê çawa xanê xwe, heta ku dê çawa berê xwe dêye xelkî, heta ku dê çawa wexdud min sewtik dê çawa axivî, adabê herbê jî eyn wisa îslametiyê adabê taban bo dan nayê. Adab pêxemberê aleyhî selatû weselam dan nayê. Bi cehemî tatîne telxîs kirin ya Ebû Bekr Sidîq xelîfê pêxemberê aleyhî selatû weselam wextê Usame bin Zeyd firê kirî ke qaîd ser ceyşekê bo Şamê an bo xêr erd. Ewî ev tiştê tenê gotnê. Ev tiştê tenê qanûna dewlî nuhu taban bi xwe kiriye mawaddê dixwe. Yani ev exlaqiyat û adê bi tenê û Umemul Muttehide jî her ev qewanînê tenê bêt îslamî ev adabêt îslamî fil hurub ve guh hemî dikirîne mewad û ew ser çît. Bes bima ennehu taban emelê wan gotnêt wan direw in bes vê gavê mîthaqa Umemul Muttehide ev eveyîd hene û qanûna dewlî jî ev adabê tehemmî îdkirîne tê de bi muwafeqeta dewlî çunkî tiştekî ezîm e û tişteke wekî wê niye. Meselen wextê firê kirî ew evel bêre mesela bijî la texûnû we la tuxillû xiyanetê neken mesela te dijminî pişta wî te mane hişyar ke. Hişyar ke, hişyar ke bêje berê xwe bide min, berê xwe bide min, min û te gelek şer e ha. Heta Salahuddin el-Eyyûbî tebîî gote cemaetê tu gote ev şeve eyda falan e ya salîbiya û dê mijîl bim Iraqê ve û heta dîma yekê furse ye em hücûm keynê ageşxûniye. Yine gote em xiyanetê nakeyn. Bila hişyar bin û serê wan ereqa wan berdet û roja eyd em hücûmê nakeyne ser. Bo çinkî eve dibîte newekê xedrê û xiyanetê. Berê xwe bide vê ezan. Gotê pa eke ew ban û eyda me bo de hücûmê kene ser me. Vîca gotê şetane beynene we beynem û em kîrê û ew kîrê. Em taban ummeteken yani xeyre ummetin yani. Gotê ewelen la texûnû Xiyanet memnû e tu bikê ke. An êk meselen êxsîr bî bisilman bî alayê xwe bilind kir te te gotê were û tu bikujî. Ya sittar dê tu jî însan dê pêk vê te kuştin yanî naçê bît. An meselen bêj eke te tibla xwe bilind kire esmanê eve însan e te gotê yanî min bextê Xwedê da te û hat xwe teslîm kir. Piştî hingî lazim tu parastinê ser bikey şiva tu ruha xwe. Eger te eziyeta wî însanî kir xilas tu taban ew bû. Piştî hingî gotê wele tuxillu. Diziyê jî nekin. Dizî, gendeliyê, fesadê, ferhûdê, sîlehî nefiroşin, malê alemê neyînin, dê çim ser erda de çin, yanî dikana dê bînin tişta, destê xwe nedirêjkene tiştê alemê. Ebeden memnû e, heta ew dijminê te bî jî, dikana wî, malê wî, xaniyê wî dê mînî tu î tu destê xwe dirêj nakê, heta taban dîmayî kê. Piştîngî dibêjît, Wela tumethilû, wextê yek te kuşt, Pir pir neke. Cîvara cîvara ew qaîdê taban yê Amerîka Latînî ye digel Castro taban şerê dewletêkê dewleta xwe yanî ku mualî bî bû Amerîka. Ewî şer kir heta sala 1959 ev xwe jî însanek bî emrê wî du sal bî rebûyê girt bîya û tabîb bû yanî ew însanê he. Berê xwe bide tatbîqa Îslamê li hinde eşxasa de û bisilmanî jî bes berê xwe bide wî Taban wî şer kir wextê nacih bîn sala 1959 herba Kuba nacih bûn Fidel Castro taban bi reîs cumhuriye û dawî gote ber reîs wizara û wezîr dîfa refis kir. Gote thaîr ew ê thewrê û şoreşê diket wextê dirîn te xwe li ser kursîkê dê cemed girî dê pîç bît. Ez dê hêm û çim heta roja dîmayê ke ka kîrê zulm heye ez dê çim ew ê dîfa dikim. Vija nabeyna Dominikan û nabeyna Polonya û Amerîka Latîniyê taban şer dikir heta Cunûbî Efrîqya taban hat biyê. Ma bî ew digel 16 mirov Amerîka taban hudûdê 20 hindek teyarê herbî birine muhasire kir. Taban hevalê tê hemî kuştin ew jî girt. Birîndarî kir taban. Bes piştengî kuşt û temsîl kir kire parçe parçe. Kire parçe parçe destekê wî bo Fidel Castro firê kir. Nû jî destê wî helayîst keyî muhannete kede. Gotê wela tumethilû çend dijminê te bî te wê muqabilî te lazim tu pîroz ya wî taban ragirî çênebî yanî temsîl key yanî pir pir key kirêt key guhê tu lê vekey yanî heta dîmayê kê. Piştî gotê wela teqtulû tiflen saxîren biçîk ne muqatile şerî naken. Tu çawa yanî çavê xwe diparêzî aha wisa biçîkî etnayê şerî de dê kê em milê xwe bilayê dijminî bî bilayê neyarî bî naçê bî tu biçîkî bikujî ebeden û ebeden tu taban nêzîk nabî. Û însanê pîremê şerî naket lazim bihête parastin yanî ev însanê hejî vê û çênabî jinik bihête kuştin îlla Allahümme jinkek nebî digivê teyn jinik meselen têne şerî mucennedat in. Ew hîçeke şerî bikin ji tebî ye. Bes jinka mala xwe nîştît îslametkê de yek êkê bikujît heta yanî bi ser de jî biçît ew însan taban mirovekê tawanbar et îslametkê taban çênabît. Gute wela tehrîqû şecere darî nesojin. Ebed eve dar e eve giya ye memnû e tagirî berde ye ev hemî adabêt taban diyet îslamê ne darî nebirin dara fêqî. Yanî dara fêqî eve jî hîfazê li ser çi dike ser jîngehê heta tebîe heta tebîe îslametkê dîfaî lê kî nabî zulm lê bihête kirin ke heta dîmayî kê piştengî gotî pezî pezê dijminê gelekî hey wêrê nevekuje îlle hindê ku tu muhtac bî yanî xwe pê ragirî xaniyê tuan taban xirab neke û îteyn ashabu sewame rical dîn Rîcal dîn hene hendek însan in yê wan in temsîla dînê wan dikin. Bere xwe bide vê ezametê temsîla dînê wan dikin. Ha vê gevê yê me hücum dikene cama û yê xetîbê taban ser mînberê de hîn nexwe nîko ne muhîm e. Xelk birîndar bî, îhsasa alemê têk çî, şuûrê alemê tinî wan muhîm niye. Tu bere xwe bide van. Ya ve bisilman jî taban vê gevê wel xutaba wel însanê ev ê weke kelîma heqiyê taban. Ema xetîbê bilîr bi wan ne hiç sabete wî cide. Gotê. Dê bînin eshabû sewame. Hindek rîcal dîn hene temsîla dînê wî miletî dikin. Bila dînê batil jî bît. Bes îhsas û meşairêt wî xelkî têk neden. Eke recul dînê wan we êşand an we kuşt, taban wî wextî wez'ê wan dê têk çît. Ebeden çênabîtîn destê xwe dirêj kenê. Bila dînê wan yê batil bî, Utrukûhum mima ferregû enfûsehum leh. Bela xwe bide vê ezemetê. Ve la tesubbu ellezîne keferû feyesubbullahe edwen. Peki vê te yekê îbadetê meselen çêlê dike tiye wike naçe bî tu xebera pêjî İslamet kê de memnû e. Bo çike wî dê li te zivrît feyesubbullahe edwen. Şibet însanê bêedeb vê gevê meselen dê xebera bêjte bo bê yekê. Ha? Dê xebera bêjtê bo bê yekê. Ew jî dê xeberî bo bêjtê. Bêjt ev însane aq bû Ev însaneyî bêedeb e, hind ezmanekî pîsî dipê ve xebera dibêjite babê xelkê, xelk jî dê xebera bêjite dayî babê tê. Her wekî wî bi baştir xeber gotine dayî babê xwe. Bî çikî bî sebeb. Ew însanê taban. Bi hindê însanê vêge exlaq hiç tiştekê wisa naket yanî ke xeber bihên bo babê wî an bo meselen kesekê wî kete îlaxirî. Îden ev e adab in, ev adabê tenê ev ê wekû îslametiyê taban ew kirî. Min gote te ji vê gavê Umemul Muttehîde û qanûna dewlê hemiya temessukî pê kirî. Bes ew dîn nîne ku ew tenfîz kin, bes îslametiyê teb'an kiriye Medînetul Fadîle û wî tenfîz kirî û temamen ev adabê tenê ne însan lazim temessukê pê bike. Zor baş. Mamosta ez ê pisyara dîmayê ji cenabê te kem. Ev hemî em bêjîn şer bû û ew bû ku mirov dîfaê li xwe biket û li dînê xwe biket û li milk û mal û heta dîmayê li xwe biketin. Kesan di vêrê de tête em bêjîn şehîd kirin. Ger cenabê te bi me behsê fadlê şehîdî biket, xêra wî kesî çi ye ew ê şehîd bît sera van tişta, evên ku cenabê te vê ra çûyî li destpêkê û heta vê gavê. Şehîd ew e men qatele litekune kelimetullahi hiyel ulya, ew însanê wekû şerî diket da alayê Xwedê bilind bît. Alayê Xwedê jî mana edalet, heqî, tiştê dirist da cihê xwe di erdî de biket. Şehîd ev e tarîfa wî yanî êka sual pêxemberî gotiye Resûlullah ke êk şerî diket bo qewmê xwe êk bo hîzba xwe êk bo ber filanî êk ber navî êk yine got mişûle van hemiyan ye men qatele litekune kelimetullahi hiyel ulya fehuve fî sebîlillah. Ev vêca ev însanê taban şerî diket ber vê çendê çikiyê îmtîthalê emrê Xwedê diket vêca ew wextê dîfa el erdê xwe diket her fikra wî Xwedê bî taban. Ne hîzb bît, ne layenek bît, ne cîhetek bît, ew dîfaê biket fikra wî Xwedê bî ji Xwedê emrê min kirî ez dîfaê li vî erdê bikim. Û ew erdê ew dîfaê jî lê diket lazim erdek bît edalet ser bihête tetbîqkirin û hukmê Xwedê ser bihête tetbîqkirin û mezlûm tê de nebin û birsî tê de nebin û te'dayî tê de nebît û nisful alîhe tê de nebît, erdekê bijîn bît yê paqij bît edaleta Xwedê tê de bît, aha şinî ku dê dû dîfaê li wî erdî key û ev e. Vêca behsê îslametkê, behsê fedlê şehîdî, însan eger ev sîfete hemî devkûn bîn, di îslametkê de taben ez taxim goreyê îslamî min şûle çi mustelahatê siyasî nînin, çimkî hemî meselen navê şehîda taben danin bes mustelahatê wan in, min eleqe eve ke fehma îslamê bo bo sehbetê. Bêj ew însanê dinyayê derdikevît hîç hes naket bihête bi dinyayê îlle şehîd nebît. Şehîd bêjît ew dixwazît Deh cara bihête dinyayê bihête kuştin û biçîte ve. Yanî deh cara Xwedê heyatê bû dubare biket, bihête dinyayê şerî biket û bihête kuştin, hingî hind fedlekê mezin î hey li dev Xwedê Teala. Şehîdê heta tesîrê ser aîla xwe hey, ser malê xwe hey, ser cimatê xwe hey. Bi hindê jî meselen eke te berê xwe daye şibetê Îmam Umer razî bînê Xwedê ser bît, Di temaşekeyê Temadur bint Amr Xensa ew jinka wekû marûf yanî çar kurê tu di mereka Qadisiyê de hatine kuştin şehîd bûn. Taban ew ew jinik bî wextê birayekê wê hatiye kuştin berî yanî berî bîte bisirman birayekê wê hate kuştin heft sala nihar bû dana heft sala. Yanî tu berê xwe bide îslam çawa însanê diguherît. Bêjt heta şaire bû jinkeke taban hûzanvan bû. Bêjt Yuzekirunî tulu'u şemsi sexran ve ezkuruhu inde kulli mexîbî ve lewla kethretul bakîne hewlî leqeteltu nefsî. Ev jinke ya wisa bî cahilî. Bes wextê bîye bisilman, berê xwe bidê bisilman çawa sinaetê însana çêdiket. Çar kur hebîn şeva me'reka Qadisiyê, gotê hîn kurêt babekê ne û ez we nebînim bihêne kuştin dirbe pişte we ketî. Û herin û Xwedê digel we bît. Her çar şehîd bîn, nezanî dê çawa xeberî gehîne ev. Ew bî heft sal e dikiregirî bû birayê xwe, başe pa eyal kur. Îna gotê cavê bigehîn ev ew ne ew jinkeya bire ev ey bisilman bi îmanê xwe dilî de. Wextê xeber gehandiye got elhamdulillahî lezî şerrefenî bi qetlihim. Hemd wî bin yes bilind kirîm bi kuştina wan. Ve ercû min Allahî en yecme'enî ve iyyahum fî mustaqerri rahmetî. Basê wela rûndikek ji çavê. Bes Îmam Emer her kurekî wê bû 200 dînar bû danan ke ratibê heyvane ku bidenê heta. Ew însanê mehrekê taban şehîd be biba muawiq biba carekê yek hate dîwana Îmam Emer zat xwar destê çepê. Gotê bi destê rastê bi xwe gotê min uzrî heyî. Du car sê gotê bi destê rastê gotê min uzrî heyî. Gotê uzra te çi bû me bêje. Destê xwe rastê îna der vê re pêve niye destê wî. Got ew te çi hat çi hat? Got filan mehrekê şîrek vê keftiye got. Îna bû kiregirî pênc hêştir danê barkirî be. Berê xwe bide ew însanê heta şerî bû însanekê diket. Mefrûd e ew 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 mirov meselen ew pêşmerge ew şehîd keda îla axirî. Aîlê wî yanî çavê xwe lê dikin, umûrê wan birêve biben, ratibê tam denê. Ma ne ew e pêwîst e yanî şerî tabanî dikenî dîfa meselen li wan dikin erdê. Mefrûd e ew însan birsî nebin heta taban dîmayekê. Îden lêre şehîd fadlê wî ew. Bêjtin şehîd çawa şiûrê pê dike jî wextê dibe pê dikevî. Bêşibetî mêw yek wextê leqekê însanekê did. Aha wisa ew dirba bê dikeve wextê dê mirî. Aha şiûrê elemê dike ziyadtir taban pê naket. Hingî hind fadlê wî li dev Xwedê Teala wî mezin e. Û Rebbil Alemîn şehîd taban îdayê selahiyet roja qiyametê ew yani şefaetê biket yani şefaeta wî meqbûl e cihê wî meqbûl e. İzen ev fadlê şehîdî bes şehîd ji me gotete di rêya Xwedê de bêt net Tu biçî însan biçî meselen şerî diziyê biket meselen sîlahê firoşît xiyanetê biket kede sehbeta wî taban ya cida ye. Mamosta zor zor supas bû cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me, rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor zor supas. Belê bînerên hêja û xweş TV vê çendê em geştine dîmo hêka xeleka evrûkeya bernamê hewe êvara badînan. Hîvî dikem em şevên pîçek xizmeta heweyên berêz bikeyn. Heta em wîn û xelekeka dî ji vî bernamey jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin mala we ava.